Dembaş êdî salek bi ser erdhêjê re derbas dibe. Sirê sibê salvegera erdhêja şeşê Sibatê ye ku bi deh hezaran kesî jiyana xwe ji dest dabû. Di vê çerçoveyê de li bajarên ku erdhêjê lê xistiye helbet merasîmê bi rêve biçin, dîdarên taybetê bi rêve biçin. Gelekî kesên naskirî û siyasetmedar ew ê li vê dere bin. Yek ji wan jî Serokê dem Partiyê Birêz Tuncer Bakirhan jî li Semsûrê ye tevî heyetek parlamenterên HDP'yî li vê derê. Em hewl bidin mikrofona xwe dirêj bikin. Cenabê Serok. Xatirê we, xatirê we. Merhaba birêz. Merhaba, merhaba. Hûn li Semsûrê ne. Weke siyasetmedarekî Kurd li bajarekî Kurda ku erdhêjê lê xistibû. We çi diyem dixwazin carê jî bi kurmancî Ji temaşevanê me re bêjin. Belê belê. Yani serê gelê me sax be. Felaketek pir mezin bû. Berdewam dike. Mal tin, av tin, nan tin, dibistan tin. Miletê me perîşan e. Em vana bîr nakin. Ve tiştekî balkêş bû piştî hilbijartinan dema ku me şaredarî bi dest xistin we got em ê îmkanên şaredariyên xwe têxin xizmeta herêmên erdhêjê taybetî jî Semsûrê û proseyekek li ser xebata tê kirin. Yani xebat zaten şaredariyê me boy xizmeta miletê me heye. Îmkanê wana ji boy miletê me hemû ye. Îmkanê Amedê, îmkanê Semsûrê jî, îmkanê Qersê jî, îmkanê bajarek dinê jî. Me berê jî a dikir, viya şûnda jî em wer bikin. Înşallah 31 meyê em car dinê şaredarî xwe bistînin. Tiştekî hikûmet nekin em ê boy miletê xwe bikin. Gelek spas.